Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana behsa Hezretî Lokman û nexweşekî bêderd û derman em bikin. Zemanê Hezretî Lokman de yek nexweş dikeve li wan der û dora diçe li hekîma digere kîja hekîmê diçe ba kîja hekîmê hekîm dibên wele em ji nexweşiya te fehm nakin. Yek jê re dibêje dibê here ba hekîmê Lokman anca hekîmê Lokman ji te re çarekî bivîne dermankî bivîne. Ev ê jê dixe dipirse diçe ba hekîmê Lokman dibê ya hekîm ya Lokman ya doktor dibê wele ez nexweş im ji nexweşîna min re ka tu çi dibînî. Hekîmê Lokman lê dinêre Dibê wele malesef dibê ji nexweşîna te re derman tune ye dibê. Dibê derman tune dibê belê. Ê yekî bîne hekîmê Loqman gava ku bêje ji nexweşîna te re derman tune ye îdî viya ji moral dikeve zane ku îdî ê mirinê ye. Ev ya anê yê li gundê xwe jî nasekine. Îdî birînê wî derketine derva, îdî bîn jê tê wesayê, îdî li çola digere ji xwe re û îdî giya wî dixwe. Dibe ke ma giyakî bibe îlac ji min re feyde bide min. Ev pey zeman tê de diçe, rokî diçe dinêre wa lûra şivankî li wê derê, pez li wê derê diçe ba şivan dibe şivan ji bûna Xwedê ez birçî me, dibe te ma hinkî şîr bidot nav dana min. Şivan lê dinere ya dibe wele taskek we tê de şîr dixwim, ez ana tê de bidoşim bidim wî ew tê de bixwe belkî nexweşîna wî gulaşicî be, derbasî min jî bibe. Xwedê ez taska xwe de şîr nadime kê. Diçe li wan dera digere digere qalkê kosî dibîne, tîne şîr didoşe qalkê kosî xwe dide destî we dibe ez ji te re bixwe. Ev ya dibe tam ku wê derê rûnê destmêja wî ye piçûk tê. Hema wî qalkê kosî tije şîr datîne wî rê diçe pişkê jêr de newale destmêja û digire tareta û digire tê dinere wan mar devê xistiye wî şîrî û dixwe. Mar wî şîrî û tev dixwe û paşê vedireşe zikê wî qalkî. Ev ya ewil aş dibe dibê şivan şîr da min paşê dibê wellahî dermanê min ev e ez ê vê jehriya mar bixwim ez ê ji xwe re bimirim ez ê ji vî xelas bî derdî xelas bim ez bixwima me heyrî xer bi min maye heyrî ev haleka hîndî yanî vê vê yaşamê ne yaşamkê ew ke Wela dibe wê jehriya mar dixwe. Ku wê jehriya mar dixwe malûm e jehriye bi hiş dikeve serxweş dibe û di xew de diçe. Ka binê hindî saetkî du saet çi di xew de diçe ji xew şer dibe parîkî ew kayî vebîye. Parîkî bîna wî derketiye Allah Allah dibe xêviya min bû feyde neyse rokî du ro pênc ro Dinêre bere bere baş dibe baş dibe tam baş dibe ti eser tê de namîne. Radibe diçe ba Hekîmê Lokman. Dibe ya Hekîmê Lokman tu Hekîmê Lokman bûyî. Dibe te ji min re got kî dermanê te tune ye a binê vo ez baş bûm. Dibe birakê min dibe binê qalkê kosiyê sedsale rehet e meriv kare bivîne. Û dibe mêşina reş jî rehet e. Meriv kare wê jî bîne şîrê bidoçe wê derê. Eva hingê rehet in. Feqet wê mar bixwe tê de vereşe ve nereşe a wiya zehmet e dibê. Quran dibê ji xwe min wî xwarî. A ji xwe dibê dermanê te ew bû. Min zanbû dermanê te ew e. Feqet min got ka min çawa çêkin wê çawa çêbibe. Dibê de baş e ser xêr be tu baş î. Ji ewro de Hekîmê Loqman li ser derê xwe şikilê taskê û şikilê mar di taskê de vedireşe çêkiriye. Ji ewro heta îro vekî hûn dîqat dikin ser derê ezahana, ser camê ezahana şikilê mar û binî da tasike yanî ku mar dayî ji nexweşe re vedireşe, ji nexweşe re dibe şîfa. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.